Ev dem û tevahî demên we xweş û geş bin zarokên me xweşik û hêja. Bi xelekek din ji bernameya Kulîlkên Jiyanê îro dîsa em mêvanê mala we ne. Îro jî em ê bi van zarokên xweşik re nas bikin ka em bi çi awayî li şînatiyan baldar bin. Ka em bi hev re derbasî nav zaroka bibin. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne? Em baş in. Ez jî bi hêvî me ku hûn her tim baş û kêfxweş bin. Em ê we nas bikin. Em ê demeke geleke xweş îro bi hev re derbas bikin û him jî em ê nas bikin gelo hûn bi çi awayî li şînatiyan baldar dibin li malê û him jî li ji derve û li her derê. Tamam? Em ê destpêkê we nas bikin. Navê te çi ye? Mihemed. Mihemed. Û navê te? Yara. Yara. Û ê te? Barîn. Barîn. Navê te? Amara. Amara. Amara û Barîn û Yara û Mihemed. Hûn çend salî ne? Mihemed tu çend salî? 11. 11. Û ê te? 10. 10 salî. Barîn tê? Heft. Heft salî. Û Amara? Heşt. Amara jî heşt salî ye. Emir dirêj be ye, zarokên xweşik û hêja. Niha jî em ê nas bikin. Hûn bi çi awayî li şînatiyan baldar dibin, tamam? Şînatî li mala we hene? Hûn şînatiya diçînin? Weke çi li mala we hene? Ka ji min re bêjin. Ka Mihemed ji min re bêjin. Rîhane, sicadeye. Gul in. Gula rîhanê ê. Û Ewa wiha tenê. Gula rîhan û a sicade. Sicade. Dar hene? Dara îsota heye. Dar. Ma îsot dibin dar gelo yan em diçînin wilo piçûk in? Wek darê darê îsot. Ha wek darê ye bes piçûk e. Şitle ne? Şitle em diçînin bes nabin dar. Erê ya îsota. Îsot îsot fêkî ne yan jî no sebze ne? Sebze ne. Sebze ne her bijî gelekî jî hatî Mihemed. Çi şînatiyê din mala we hene? Amara mala we çi şînatî hene? Hewanên dar tije ye. Darê çi ne ka ji min re bêje Amara darê çi li mala we hene? Darê hejîran hemî hemî dar in. Hemî dar in. Weke çi û çi? Ê hejîra û ê çi yê din hene? Rîhan. Rîhan jî heye. Rîhan gule ne? Û çi darê din? Sebar heye. Sebar jî cem mala we heye. Gelekî baş e û çi yê din? Aloe vera jî. Aloe vera jî ê rîhan, dara hejîra û sebar û aloe vera û çi yê din? Gul gula hûn diçînin li cudayî va gula. Gul nedî hene weke çi? Dara gula heye? Dar. Mezin e an piçûk e? Yek yek heye mezin e. Yek heye mezin e. Gulê wê çilo ne? Rengê wê çilo ne? Kesk in. Gulê kesk in. Rengê darê kesk e lê gul rengê wa çilo ye? Sor in, pembe ne? Kîjan gul in? Ê. Gul gulê sor xweşik in ne? Tu ji gulê sor hez dikî? Ez jî gelekî jê hez dikim. Û ne şînatiya jî diçînin sebzeya li mala xwe. Xidra. Weke çi hûn diçînin? Weke betat. Betata hûn diçînin li malê? Betat, becan. Becan ê. Weke îsota. Erê. Îsotê şîn. Îsotê şîn erê. Ê kesk. Temam Amara gelekî baş e. Em werin cem Barîn. Barîn şînatî li mala we hene? Çi şînatî hene? Ka ji min re bêje. Em zanin. Giştik gul in. Giştik gul in. Ma gul ne şînatî ne? Berê. Ew jî keskahiyê ne? Hemî jî xwezayê. Gul jî ji xwezayê ne ne? Erê. Dar mala we hene ama Barîn? Na. Dar tune. Şiqê de ne. Hûn şiqê de ne, mala we li jor e. Bes gul hûn diçînin li ser berenda malê ne? Erê gelekî baş e. Û yara te ji min re got? Ême dara hejîra heye mezin e. Mezin e mezin e. Hejîrê sor in an ê din e ê zer in? Ê sor in. Ê sor in. Ê sor xweş in an ê din? Ê sor xweş in ne? Ê sor xweş in. Gelekî. Û cudayê hejîra çi yê din hûn diçînin? Wek aloe vera û pîvaz û îsot. Erê. Û becan û îsotê şîn. Erê. Û çi jî? Ev qas şînatî li mala we hene. Lê niha ez dixwazim nas bikim. Ev şînatî mala we giş ew e ku şînatî hene ne? Ne Mihemed. Niha ez dixwazim nas bikim hûn çilo li va şînatiya baldar dibin. Gelo gerek e em çilo li şînatiya baldar bibin? Niha Amara digot gula rîhanê cem mala me heye. Amara ew gul tu bi alîkariya mama dikî, alîkariya malbatê dikî dayika xwe hûn av didin diçînê ne? Gelo ew gula rîhanê li mala we ye em hûn çilo lê baldar dibin? Yanî çilo hayê jê dimînin? Gerek e em mero av bidê ne? Em hertimî av didin. Hertimî. Lê gelo ava zêde hertimî timî baş e yan ne baş e? Erê baş. Baş e mero av bide bes ava zêde jî çênabe ne ku mero gelek avê timî av bide ava zêde çênabe. Wexta ku em biçînin çi ji me re pêwîst e ku em wê gulê biçînin? Hê çi ji me re lazim e? Amarayê niha ji me re bêje ku wexta ku em gulekê biçînin çi ji me re pêwîst e. Temam Amara bêje ji me re. Em diçînin, em av didin, mezin dibin. Mezin dibin. Lê ku destpêka ku em biçînin çi ji me re gerek e ku em biçînin? Divê şitil hebe? Gelo ax gerek e yan ax ne lazim e? Divê ax hebe yan na? Divê ax hebe. Divê ax hebe erê û çi yê din? Divê axa sor bê kevir tê tune be. Her bijî Amara divê ax bê û kevir jî di wê axê de tune bên. Erê û divê av hebe yan na? Belê divê av hebe. Divê av jî hebe. Amara niha ji me re got ku em tiştekî biçînin Divê axa paqij bê ne û ava qirêj jî çênabe, gerek e em bi ava paqij av bidin ne wilo. Erê her bijî Amara, Amara te alîkariya ma malbatê dikî tişta diçînî? Te çi çandiye? Hê? Gula. Weke gula. Temam Amara. Mihemed ka tu ji min re bêje. Wexta şînatî li mala we hene ne te got. Em hûn çilo li wa şînatiya baldar dimînin? Em avê em avê sedatî em avê dixînî. Hûn av didin? Ji bo dirêj bibe. Ji bo dirêj bibe erê. Ava zêde çê dibe yan çê nabê? Na. Ava zêde çê nabê. Û çê dibe em avayê kêm be? Na. Ya kêm jî çê nabe ne yara. Ava zêde jî çê nabe û ava kêm jî çê nabe. Ne? Û çi yê din jê re gerek e? Bi ewla mirov çê dike divê şidil hebe û bizir Erê. û axa sor avê kevir û av. Erê her bijî. Divê axa paqij bê û ava paqij bê. Lê ku şînatî li mala me hene niha. Gelo rok jê re gerek e yan na? Na. Ino carna divê hin şînatî hene divê rok li ber rokê bê ta ku mezin bibê ne. Di demekî guncaw jê re gerek e. Divê ku avhewaya we jî wa şînatiya jî gelekî baş be. Heke dên ber rokê wê hişk bibe. Erê û timî li ber siyê jî çênabe ne. Gerek e guncaw be. Carna ber çê. A, lê gelo wexta hûn şînatî li mala xwe av didin, çi wextî de hûn av didin? Rokê e rokê na. Rokê erê rokê na. Dar jî wilo? Na. Nexwe çilo? Dar divê divê mero ji ber ku rihê wê hene dar. Erê. Divê mero ew jî rojkê e rojkê na bes. Rojkê e rojkê na. Û sebze? Sebze ana ême wexta av tê em hawlo dadinin ber sebzeya ji bo şîn bê. Erê ji bo ku têr avê vexwin û mezin bibin ne gelekî baş e. Me got divê avhewaya guncaw hebe, ne sar bê ne gelekî germ bê û him jî ava paqij divê hebe û divê axa paqij hebe. Barîn li mala we we got ji gul tenê hene li berendê de ne. Ew jî hûn çilo te alîka te av didî carna yan na? Berê. Te av didî. Gelek avê te dixînî yan hindikî? Wesat. Wesat. Ne gelekî û ne kêm jî. Ne. Ji bo ku ew gul wexta em gelekî avê bidinê de ê bimirê ne ê hişk bibê. Û ku em kêm av jî bibin wê erê ku gelek av em bidinê bifetisê ne. Erê ku kêm av bê ê hişk bibê. Ne wilo. Ku kêm av bê ew jî ê hişk bibê çênabe. Bi vî awayî me nas kir em çilo li şînatiyên mala xwe baldar bin. Û li her cihî jî her cihê ku em herin lê em bibînin ku şînatiyek hewceyê avê ye em ê av bidin ne. Û em bibînin ku kevêr yan jî qirêj yan tiştek çûye derdora wê şînatiyê divê em rakin divê paqij bê derdora wê ne. Taybet derdora darê hûn wilo em cihekî çêdikin. Ne, ji bo ku em av bidin. Erê. Em bizê dixînin em axê serî da dikin. Erê. Wexta ku mezin dibe ew dar. Hema wilo hûn avê deynin ser erdê çêdibe? Divê derdorayê wilo em bikolên cehez bikin ji bo ku em biçînin em ji bo ku em av bidin. Ne? Erê ji bo ku ne gelek av û ne jî kêm av. Lê wexta em. Ava bi jengî burj qol ma qol wana tê de ji bo ava bi dawar be. Erê. A. Bes ava zêde jî çênabe. Lê wexta ku hûn şînatiyê li mala xwe av didin, hûn li avê baldar in? Çênabe em piştî ku me xelas kir. Çênabe mero zêde birjînî. Çênabe mero avê zêde birjînî. Ser xelas bibe mero her henefiya tavîn û mero xurtomê cade. Erê wekî din li malê hûn çilo li avê baldar dimînin? Yani wexta ême em têr kula av didin dûra em henefiyê ditefînin. Hûn henefiyê em nahêlin vekirî divê ku em nehêlin vekirî. Wexta ku hûn bi em bihêlin vekirî ê çi bibe? Wê gola avê çêbibe. Wê gola avê çêbibe yan jî avê biçe mala cîrana û av wê birjêne. Cîran aciz bin. Ê cîran jî aciz bibin çênabe ne wilo. Û av namîne. Û av jî namîne mîn bê av ne. Ji ber ku li hin ciha hene hin kes bê av in û wexta ku ava me hebe jî divê em wê avê baldar bin. Ne gelekî birjînin ne. Ana û na ne hene hene em qirtumê datînin ser û têr têr av dibin em rajînin. Hûn henefiyê dihêlin vekirî yan hûn tefînin? Hûn tefînin. Erê. Çê nabe me ro bihêlin vekirî ne? Wexta em bihêlin vekirî amara wê çi bibe ka ji min re bêje. Yê bê gola avê. Yê bê gola avê. Avê di xizana we de xilas bibe ne? Hûn jî piştre bimînin bê av û êdî av nîne ku hûn şînatiyê xwe jî av bidin ne? Ji bo wê gerek e em li ava xwe jî baldar bin ne? Ji bo ku ava me her timî hebe. Amara ev çi ye te bi xwe re anî? Hê? Isma wêneya ye. Wêne defter e. Ya wêneya. Tu wêneya ser xêz dikî. Em dikarin lê binerin. Te ama ev ya Amarayê wêneya li ser xêz dike û xwe re aniye li vir stûdyo jî. Em lê binerin ka Amara çi wêne xêz kirine. Çiqas xweşik in Amara. Ev çi ne te xêz kirî? Ka ji me re bêje. Ev kulîlk. Ev kulîlk in û ev çi ye? Keskesor e. Ev keskesor e û ev çi ye? Ev bûk e. Ev bûk e. Ev Amara ye. Ev tê ye yan bûk e? Bûk e. Bûk e. Ka em pêş va mamoste jî ji te re daniye herî baş. Tu va wêneya li dibistanê xêz dikî yan jî li malê? Dibistanê tu diresimînî yan li mal? Carna li mal jî datînim. Erê û li dibistanê? Dibistanê jî datînim. Dibistanê jî xuyayê tu gelekî ji wênexêziyê hez dikî. Û tu jê hatî jî te ev xwe resim resimandine. Ka em pêşî zaroka jî bikin. Ev jî wêneya ku Amara xêz kiriye. Ka em li wêneyê te yê din jî binerin, em binerin ka Amara çi resimandiye, ev çi ye? Hirç e ne? Erê, û ev çi ye Amara? Ev jî bûk e. Û ev? Hê? Camî ye, mizgeft e ne? Ev jî mizgefta Amara xêz kiriye. Amara ev çi ye te resimandî? Xanî ye. Û ev jî xanî ye Amara xêz kiriye. Û ev? Ev çi ye? Çi? Donat. Û ev? Ew jî hirç e. Û ev çi ye? Ev jî hirç e. Ev jî hirç e ku Amara xêz kiriye. Û ev çi ye? Ev çi ye? Mêşa hingiv e ne? Ev jî mêşa hingiv e. Û ev? Wa ma ev hêlan e û zarok jî ji xwe re tê de dilîzin ne? Mamoste jî ji te re nivîsandiye herî baş. Ev jî hêlan e, amara xêz kiriye, zarok jî ji xwe re tê de dilîzin û mamosta wê jî jê re nivîsandiye herî baş. Her bijî amara û ev çi ye? Çûkê. Li vir jî mamosta te dîsa nivîsandiye herî baş. Tu gelekî zîrekî. Ev jî çûk in ku amara xêz kirine û çûkê amara jî li ser darê ne ne. Gelekî baş e amara. Ev çi ye? Zebeş. Zebeş. Ev jî zebeş e. Amara zebeş fîkî ye. Havîna de em dixwin yan jî zivistana de? Zivistan. Zivistana de yan havîna? Niha vî wextî havîn e. Dinya germ e ne? Vî wextî zebeş hene? Hê. Hene ne? Mana tu ev zebeş di werzê havînê de ne. Û ev çi ye Amara? Bûza. Ev jî bûza ye ku Amara xêz kiriye. Amara gelekî zîrek û jêhatî ye û Wêneyên wên jî gelekî xweşik in. Gelekî xweşik xêz kirine Amara. Xilas in yan hîn mane? Ev jî zebeş e ne? Ev jî zebeş e ku Amara xêz kiriye. Destê te sax bin Amara wêneyê te jî tevahî gelekî xweşik in û xuyayê tu jî gelekî zîrekê di wênexêziyê de ne wilo. Tu jê hez dikî. Amara tu dixwazî wexta ku tu mezin bibî tu bibê çi? Hê. Tu ji çi hez dikî herî zêde? Bibî dektor, bijîşk ne? Bijîşkê çi? Hê. Ê çava hene, ê dirana hene, ê zaroka hene. Ê dirana, ka em diranê te binerin. Diranê te xweşik in, hewlo. Diranê te xweşik in, bes çima xera bîne ê jor? Hê, çima xera bûne ê jor? Wilo reş bûne. Ji bo ku tu şekira dixwî. Tu şekira hez dikî? Hê, wexta... Tiştê dikana. Tiştê dikana wexta mo zêde dixwe diranê mo Gerek em diranê xwe jî baldar bin. Nexwe bi vî awayî ji bo wilo tê bî bijîşkê didana ji bo tu diranê xwe çêkî. Ne. Tê diranê kê çêkî malbatê wexta tu bibî bijîşk. Heye amara. Tê bibî ê diranê zaroka tê çêkî lê ê mezina tu çê nakî. Ê mezina jî tê çêkî. Gelekî baş e ev jî. Wêneya Amara we dîtin ne? Gelekî xweşik bûn wêneyê wê û wênexêziyê de jî xuyayê gelekî zîrek û jêhatî ye. Bi hêvî ne ku her tim tu wilo serkeftî bî Amara. Niha jî em ji xwe re bi hev re demeke lîstok derbas bikin. Ji beriya ku em xeleka xwe bi dawî bikin lîstokekî. Niha li vir gelek cureyê lîstoka hene. Li vir jî lîstoka bolîng e. Em ê bi hev re bolîng bilîzin temam? Mihemed û Amara. Werin. Mihemed ve van bigire û Amara tu jî van bigire û ez jî ê din bînim temam? Mihemed bîne vî alî em deynên vir wê baştir be tamam. Em ê binerin ka kê herî zêde jê hatiye û wê gişa bixîne erdê. Tamam? We ji beriya niha ev lîstok lîstiye carna? Ser telefonê. Tamam. Li vir em ê biavêjin tamam? Li vir ser vê xetê em ê bisekinin û em ê biavêjin. Bi vî awayî em ê biavêjin tamam? Ji xwe wilo mero digire tamam? Em ê binerin ka kê gişa bixîne erdê. Tamam? Kî dest pê kê? Mihemed dest pê kê. Rengê sor an zerd hez dikî? Sor tamam. Em binerin ez û Amara binerin ka Mihemed wê gişa bixîne erdê yan na. Amara ew çend in li vir? Hê? Ka em bihejmêrin çend in? Li vir çendên? Şeşên her bijî. Mihemed ez bijim sisê biavêje. Yek em bi hev re bêjin. Di do sê. Mihemed li vir çend xistin erdê Amara? Yek tenê xiste erdê, giş nexistin erdê. Niha li vir kî maye cem me? Amara maye. Em ê binerin ka Amarayê çenda bixîne erdê. Temam Amara were vir ser xetê. Rengê sor tu dixwazî yan zer? Zer. Were vir vir vir. Eywa ha li vir tamam. Mihemed were vir. Amara ez û Mihemedê bi hev re bihejmêrin. Em bêjin sisê tê biavêjî tamam. Yek, di do, sê. Li vir Amara çend xistin? Yek xistin. Li vir kî ser ket? Kî re bihî bi ser ket? Her du jî wek hev çêbûne, kes bi ser neket. Ê ku gişa bixîne erdê ew bi ser ketiye. Niha li vir kî cem me ma? Barîn û Yara. Ka û hûn werin bila Barîn û Yara werin em binêrin ka vêca hûn jî zîrek in yan na. Tamam? De Barîn û Yara. Barîn û Yara we niha dît Mihemed û Amara çilo lîstin ne? Destpêkê vere Barîn sor yan zer? Zer. Ba Barîn ez û Yara em ê li vir bihejmêrin ku em bêjin sisê tê biavêjî. Vî alî de were. Eywa cî de baş e tamam. Yek, di do, sê. O her bijî, her bijî Barîn. Barîn çend xistin? Sisê xistin. Amara û Mihemed wedê çilo Barîn sisê xistin? Barîn, niha ê herî zêde kî xistine erdê? Barîn xistine. Barîn gelekî zîreke xuya ye. Em adin jî bînin. Kî gelo cem me ma herî dawî? Yara ma. Yara sor yan zer tu dixwazî? Sor. Ez û Barîn jî em ê li vir bin yara. Yara were ser xetê. Tamam. Barîn em ê bi hev re bihejmêrin. Ku em e got sisê, yara jî we biavêje. Em binerin ka kê bi ser bikeve. Yek. Amara Mihemed me re bihejmêrin. Di do sê. Oh, ka çepikeke germ ji yara re bidin. Her bijî yara, her bijî, dest sax bin. Li vir yara çend xistin erdê, ka em bihejmêrin bi hev re. Yek, do, sê, çar, pênc, şeş, çepikek din. Her bijî. Li vir kî bi ser ket? Yara bi ser ket. Her bijî yara yara. Her şeş jî xistin erdê wilo bi zîrekî avêt û her şeş jî xistin erdê. Hûn kêfxweş bûn? Dest sax bin yara yara bi ser ket vê lîstokê de. Lê niha gelek lîstokê din hene em binêrin ka di va lîstokên din de kî yê bi ser bikevin. Tamam? Em binêrin ka vê carê kî yê bi ser bikeve. Niha hevala me yara bi ser ket. Niha jî Lîstokeke hejmara heye. Tamam. Ez ê ji we re pêş we bikim çilo em vê lîstokê dilîzin. Niha em va hejmara vale dikin. Tamam. Ji xwe ev hejmar jî 20 hejmar in. Tamam em ê pêşî zaroka jî bikin. Ev hejmar jî 20 hejmar in. Em ê va hejmara derxînin. Em ê binerin ka kî ji beriya kî wê va hejmara vegerîne ciyê we. Tamam. Tamam. Niha bera dîsa bera amara û barîn werin em binerin. Tamam amara û barîn werin. Em ê weke di grûpa çêkin. Em binerin kê bi ser bikeve. Tamam. Liha li vir her 20 hejmarê me ez pêş we bikim destpêkê em ê çilo bilêzin. Tamam. Na barîn çê nabe. Gerek e wek hevî be. Tamam. Ev 20 hejmarine ez mînak hivde. Gelo ka hejmara hevde? Yanî em ê deynên ciyê wê temam. Mesela em binerin ka hevde kîj hevde kîjan e wek pênc meselen pênc li vir e temam. Hevde li vir e temam. 20 jî li vir e yek li vir e wilo. Hûn ê deynên ciyê wa de. Bes ka kî ji beriya kî wê çêke temam. Wek musabeqa pêşbirk. Ka kî destê wî herî bilez e wê bi ser bikeve. Û em ez ê niha li vir bêjim sisê hûn jî dest pê bikin. Yek, di do, sisê. Dest pê bikin. Dê amara, debarîn, em birerin kî zîreke wê bi ser bikeve hûn bawerî kê bi ser bikeve li vir? Em binerin ka kê dawiyê bi ser bikeve. Dê barîn, dê amara, amara û barîn jêhatî ne zîrek in em binerin kê ji beriya kê hejmarê xwe bicî bîne. Ez pêş we bikim niha li vir. Niha li vir hejmara didoyê ne binere ka dido bîne bixîne cihê wê de sisê, çar, pênc yanî piştî yekê re helbet didoye ne. Ne wilo barîn. Dido destpêkê va gişa rast bikin ji bo ku hûn bizanibin temam. Va rast bike ê xwe ji bo ku tu bizanibî kîjan hejmar e. Temam. Dede bilez bilez em birerin kê bi ser bikeve ê xwe herî dawî çêke. Herî ji beriya kî çêke. Em binerin. Kê bi ser bikeve her bijî amara di hejmar çêkirine û li vir barîn jî di hejmar çêkirine. Amara jî ê xwe weke ê barîn gişa rast bike ji bo ku tu bizanibî ka hejmara te. Bilez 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 wilo bi destekî bilez bi her du desta bi her du desta em binerin. Te barîn hejmara sisê kanî sisê li sisê binere. Ka hejmara sisê? Hê ev çi hejmar e? Sisê yedê tê bilez bilez bilez. Amara hejmara dido kanî? Hê dido bên deyne ciyê wê. Ew ekî de ne ciyê çarde ye ji bo wê naçî ciyê wê de. Ka ez derxînim alîkariya. Tamam. Li vir dido kanî? Vay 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 deyne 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 bilez bilez. Sisê kanî sisê bîne. Xweş xweş sisê bigere. Pênc pênc ka pênc. Dê dê barîn hejmarek baş çêkirin em binerin kê bi ser bikeve. Kê yê ji beriya kê bi ser bikeve. Amara şeş şeş hejmara şeşê bîne. Barîn heft. Her bijî barîn, her bijî barîn hejmarek baş çêkirin. Em binerin ka kê bi ser bikeve. Ka amara. Ulu. Tamam. Wexta ku ulu çênebo berê mo diguhere. Tamam ji bo çi bibe. Li vir barîn hejmarek baş çêkirin lê em binerin ka kê bi ser bikeve herî dawî. Dê amara xwe zîrek bike, destê xwe bilez bike hinekê. Barîn gihişt hejmara yazdê. Her bijî Barîn, Barîn hejmarek baş çêkirin. Amara tu giyay hejmara şeşê, binere kanî hejmara şeş. Şeş şeş deyne şeş deyne ciyê wê. Eywa heft û dûra jî heşt. Na ew hijde ye. Heşt rengê wê kesk e. Eywa. Her bijî barîn. Her bijî barîn. Ka çepikeke germ ji barîn re bidin. Her bijî. Li vir kî bi dawî kir? Barîn. Li vir barîn jî her 20 hejmarê xwe bi dawî kirin û bi ser ket. Ka çepikek din ji barîn re bidin. Li vir hevala me barîn bi ser ket. Ka em bi hev re alîkariya Amara jî bikin ku Amara jî hejmarê xwe barîn were vir em alîkariya Amara bikin. Tamam? Em ê bi hev re bi Amara re bibin alîkar. Amara niha li vir hejmara heşt e. Du heştê re çi hejmar tê? Heşt. Pişt re çi ye? Hê Amara. Ka ji min re bêje ev çi hejmar e? Neh e. Du nehê re deh ne? Vayê vayê vayê. Ama barîn pişt dehê re sıfır li vir destpêke zîro. Tamam. Kanî 11? Vayê 11. Û bira adin amara çêka. Amara pişt 11 re çi hejmar tê? 12. Ne amara? Piştî dozdeh Na piştî dozdeh kîjan hejmar tê? Ev çi hejmar e? Sêzdeh. Tamam. Û pişt sêzdeh re? Çardeh. Û pişt re ev kîjan hejmar e? Hevdeh ne? Ne. Çardeh, pazdeh tê. Tamam. Eywa. Pişt re şazdeh. Piştre ew hejmar. Erê 17. Piştre vaye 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 vaye. Piştre a herî dawî çi amara? 20 her bijî şte şte deyne. Hey çepikek germ ji amara re jî bidin. Li vir amara jî her 20 hejmarê xwe çêkirin û bi ser ket. Dest sax bên barîn û amara. Lê gelo me got kî bi ser ket destpêkê? Barîn çêkir. Barîn ji beriya amara çêkir. Niha lîstokek din herî dawî em bi hev re bilîzin ji beriya ku em bi dawî bikin Yara û Mihemed. Tamam Yara û Mihemed werin. Yara û Mihemed ev lîstok jî heye wek pêşbirkê em ê vala bikin û nê deynin ciyê wa tamam. Ka kî ji beriya kê? Erê bavin ciyê wana kê tamam. A heta xelekek din em ê dîsa vê lîstokê vir vir Mihemed tamam. Li vir ev lîstok çilo ye. Divê destpêkê hejmara herî mezin bê tamam. Wek ev mezin e tamam piştre ê herî mezin heta em bigihin dawî a piçûk ne. Tamam wek pêşbirkê. Ez û Amara û Barîn em ê bi hev re bihejbêrin. Em bêjin sisê hûn ê dest pê bikin. Yek, dido, sisê. Dê Mihemed, Mihemed. Her bijî yara, her bijî yara, her bijî Mihemed. Vayê keske kesk mezin e. Li vir ka çepika germ ji yara re bidên. Dest sax bên li vir kî bi ser ket? Hevala me yara Mihemed em ji te re bêjin çilo ye. Te li vir kîjan hejmar daniye şîn. Gelo şîn piçûk e an ev? Ha. Ev mezin e ne? Şîn piçûk e. Gerek e destpêkê ev bê, dûra ev bê. Dûra kîjan tê a kesk ne? Dûra jî kîjan tê? Rengê sor û dûra rengê zer û dûra şîn û dîsa ev reng û dûra pirteqalî û şîn û her di rengê pembe ê herî dawîn e û li vir jî hejmara ya bi dawîkirinê ye tamam. Çepkekî ji Mihemed re jî em bidin. Dest sax bên lê li vir hevala me yara destê wê gelekî bilez bû û bi ser ket. Xweş bû hûn kêfxweş bûn? Gelekî baş bû. Li vir jî em gihiştên dawiya xeleka xwe hûn kêfxweş bûn? Ez jî gelekî kêfxweş bûm bi hêvî me ku we sûdek jî ji vê xelekê girtibe di aliyê şînatiya de em çilo li şînatiya baldar bin tamam. Bi vî awayî em gihiştên dawiya xeleka xwe. Kam bi hev re silav ji zarokan re bidin? Xatirê we.